Me xwe hazir kirî, em pir em kêfxweş in. Vî carê ew ê bonê Newrozê bonê çêbê. Me kinc û me hazir kirî, me dirût. Aha, we kincên kurdî ji niha de hazir kirine. Belê, belê, me ji niha de hazir kirî. Ji bo wî ew ê Newrozê em xwe pêş dikin. Erê, em pir kêfxweş in. Kurdiya te hinekî ne gelek, tu çend sal e li vêr î? Ez vir li Almanya mezin bîme. Ez vir bîme û mezin bîme. Ez keça Efrînê me, keça Kurdistanê me. Ez pir kêfxweş û pîroz dikim. Tu her hebî gelek spas. Gelek spas. Ka em binêrin xelkê Alman jî çiqas wê cih bigirin di vê Newrozê de. Kekê Rênas, xelkê Alman, ragihandina Alman ta çiqasî we vexwendin ji bo wan birê kiriye? Berê giştî saeta we xweş ser vê karî û Newrozê mezin ê li Bûnê çêbibe bi Xwedê. Îsal salê bi 2026 karek hatî ji min re karê ragihandinê Almanî ez bînim Newrozê me. Ez dibêjim teqrîba 50 e-mail me şandine ji çi radyoyê, çi televîzyonin, çi kanalê Almanî ne û Îngilîzî û heta çendek Erebî jî hene ev ê alîkarê Kurdan e. Mijwara hemû şandî ez hêvî me yanî hemû jî werin ji bo yanî ew jî rengê me kurdî bibînin em çawa bi kêfxweş dibin em çawa êşekê xwe û kêfê xwe dikin yek di vê 21 heyvê de yê mehê adarê de wê werin 100% wekê çû wextê hatine xwepêşandan. Çi bawerî ji wan wergirtiye ku tu dibêjî 100% wê werin? Hatin bûnê. Dîsa em mijwara şand wextê xwepêşandana bûnê çêbû û kî bû ew vê dê Der Spiegel ew jî hatin û çend miqal li ser Kurda çêkirin û ez 100% dibêjim wê werin. Yani ev seqafetê hane cem me tune bi berê em dawe ji wan re bişînin me digot yani ev halê xwe werin lê divê em ji wan re bêjin çi çi kar me heye û em ê çi bikin di wê rojê de ji bo zanibin Ew ê ji bo çi wê werin û 100% wê werim ez ez muteekid im. Gelek spas tu here. Ev Newroz di bin dirûşmên gelek girîng û hêja de hatiye lidarxistin. Yek, biratiya Kurdan, duwem ku mafê çarenûs, ew behsa mafê çarenûs dikin. Tu ji bo vê yekê çi dibêjî? Berî her tiştî ez spasiya Komîteya Xebatkar ji bo Newroza ji bo Newrozê ku ev du sal in bi rastî li dû hev bi karekî baş dikin, karekî bi rastî li layiqî Kurdên me dikin bi rastî saeta wan xweş be û îsal jî ev dirûşma ku anîne holê dirûşma mafê çarenûs bi rastî ev daxwaziya me Kurdan e yanî ji ber ku em miletekî li ser axa xwe ne. Û em miletekî bi rastî ne ku wekû tê gotin dibêjin ji Tirkiyê hatine yan ji cihên din hatine li vê derê bi cih bûne. Na ne wisa ye em miletekî li ser erdê xwe ne ji yanî dîroka me ye ev ev welat a me ye û em miletekî li ser erdê xwe ne hêja ye ku em jî vê dirûşma xwe bilind bikin. Bi rastî ji ber ku niha li Rojavayê Kurdistanê em weke nimûne bînin li Rojavayê Kurdistanê tene niha tiştê ku tê gotin Rêveberiya Xweser yanî îdaraka mihellî, îdaraka zetî. Ême ez dibêjim wek Kurdên Rojavayê Kurdistanê ev tenê ne bes e bi rastî. Ji bo vê yekê jî em dibêjin daxwaziya me ew e ku mafê çarenûs ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û her wiha li her çar parçeyên Kurdistanê jî. Gelek spas.